Temaşevanên hêja ji bo em zêdetir rewşa Sûriyê û taybet rewşa bajarê Idlibê gotûbêj bikin, me mêvandariya Serokê Desteya Serkirdatiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Mamosta Rêzan Şêxmûs kiriye. Mamosta dem baş. Dem baş û cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be bibore. Lê rastî mijara me gelek giring e dema niha de zelal bînên siyasî jê re lazim e. Lewma me dixwest tu xwendina xwe ji bo rewşa Sûriyê bi giştî û taybet ya parêzgeha Idlibê bidî diyarkirin. Gelo tu niha tabloya Sûriyê ya siyasî çawa dixwîne? Bi rastî roj bi rojê zelal dibe rewşa Sûrî bi tevayî û bi ku de wê herî. Tê jî xuyanîkirin heta niha piraniya van dewletê ku îro Sûrî dagirker dikin wek Rûsya, Îran, Amerîka, Tirkiye û hin dewletê din jî yê ku îro li Sûrî de cihê xwe digirin, ew dewlet xuya dike di bin masê de gihana hevpeymana bi hev re û divê jî tê roj bi rojê ew hevpeyman zelal dibe. Xuya dike yanî keleha dawî ya opozisyona Sûrî yan jî kê Leşkerê Azad wek tê nasîn li mal Idlibê û ji ber vê jî ez bawer dikim hewldanê ku niha têne kirin gi dorpêçkirina Idlibê û şerekî mezin di Idlib de wê li dar keve. Tişta ku îro nûçeyên îro zelal dike ev Tiştê ku tesrîhatê ke Amerîkî dibêjin, dibêjin yê ma em bi tenê em qebûl nakin ew çekê kîmyawî yan jî kê biyolojî di hundirê Idlib de werê bikaranîn lê wekî din em yanî heya me jê tune û em ne gelekî di ber de ber em ê ne gelekî bersiva wê bidin. Ji ber vê jî zelalbûna wê di ku de tê nasîn, gelo ta niha milyonek kes di Sûrî de hatiye kuştin û li gor raportê wa yê ku zelal bû di hundirê di nûçeyê we de we zelal kir tenê belkî 10,000 kes hatin kuştin bi çekiyê kîmyawî, me ev qa kesê din çilo hatin kuştin. Ez bawer dikim ev ev tesrîha Emrîkî ya îro ev nake şewqeke keska ji Rûsya re jî û ji Îranê re û ji rejîmê re ku êrîşê berdina bajarê Idlibê. Û Idlib bi temamî ew şer ez bawer dikim şer wê berdewam bê û şer wê dest pê bibê. Heke ne îro bê ne sibe disibe ya ev şer xuya dike li gor Tirk jî kê di cihê wan Baş e mamoste Rêzan. Yanî tu dibêjî tu dibêjî Rûs û Emerîkan li ser çarenivîsa Idlibê hevran in? Ez wê baweriyê de me ji ber li gor hevpeyman yan li gor levhatina van dewleta yê ku îro di Sûrî de ji warek gelek giring e ew Ti hêzên çekdar di hundirê Sûrî de nema bimênin, ew hêzên çekdar yê ku bimên bi tenê hêza Sûrî bê, ne yanî ew na ne tê wê wateyê ku rejîma Beşar Esed wê vegerê van yanî wê bi tenê hêza wî bimênê yanî ew rejîm bi tenê wê min ne di vê wateyê de ya, tê wateyê ku divê şer di hundirê Sûrî de werê rawestandin bi hemû aliya ji ber ev şerê ev hêzên çekdar yê ku di Sûrî de ne kar dikirin ji bo rewşa Sûrî çilo serrast bikin yan krîza Sûrî çareserîkê jê re bikin her hêzeke çekdar xizmet dikir ji wan kesê ku çek didane wa û bercewendiyê wan di wê dewletê pêk danîn di Sûrî de. Ji ber vê jî ta niha ev şer berdewam e û ta niha jî tê rewşa krîza Sûrî ti çareseriyek siyasî jê re nehatiye kirin. Baş e mamosta ev e tiştê ku li Sûrî çêdibe ne rawestandina şer e tenê vegera rijêmê ye di di vegera kontrolkirina rijêmê ye li ser herêmên cuda cuda li Sûrî de bi piştevaniya Rûsa. Ango em karin bêjin Rûs û rijêm nerîna ew dixwazin diçespînin û disepînin li ser xelkê Sûriyê de bêyî ku Amerîka yan çi aliyê dê helwêstik hebe li beramber wê yekê. Ez ez di wê baweriyê de me îro rejîma Beşar el Esed belkî ji wan hêzên çekdar yê ku îro Sûrî de zeîftir e. Ew hebûna wê û quweta wê hêzbûna wê nake ne li cem Rejîmê ya hêzbûna wê nake bi van dewletê piştgêr in îro ji rejîma Beşar el Esed heke Rûsya heke Îran e. Ji ber vê jî kê îro wextê gi yanî nîvê erda Sûrî îro nede destê rejîma Beşar Esed tevlû tevlû hêzê wê dikevin ketin Der'a ketin Ğûta ketina wê nêzîkî Idlibê dibin lê ez di wê ez di wê ez di wê nerînê de me ku îro hemû dewletê ku îro Sûrî dagirker dikin dixwazin şer Bi carekê ew hêzê çekdar nemênin ji bo ku hingî vêce bifikirin çilo çareseriyek siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re tênin û ew çareserî jî wê ne li gor rejîm bixwazê yan opozîsyon bixwazê, ew çareserî li gor bercewendiyê wa dewleta di Sûrî de bê. Ez Belê mamosta Rêzan lê tişta tişta ku çêdibe li Sûriyeyê rastî Em wisa dibînin, xelk wisa dibîne, dibîne ku hemî diçe berjewendiya rejîmê û berjewendiya Rosan de, çi tişt neketiye berjewendiya miletê Sûriyê heta wekû îro de. Ez bawer dikim yê ku îro li gotina Polton guhdarî kir, Wextê ku dibêje îro Rûsya di çirava Sûrî de teqiniya. Îro kes piştgêriya Rûsya nake ji bo çilo Sûriya ji nû de ava bike. Ew dibêje ew yek ji mercê me ya ge heke em bixwazin arîkariya rewşa Sûrî bikin divê Îran xwe ji Sûrî vekişênê û divê vê watê û divê ez bawer dikim çareseriyek siyasî wê ji rewşa Sûrî re hebe lê ne di sala werê de yan sala dî de wê ev hînek berdewam bibe lê ez bawer dikim ev dewlet di di wan odê teng de odê di kewalîsê van dewleta de li hevdû kirina gi di pêşeroja Sûrî de li gor destûreke nû Ev dewlet dênin ne opozîsyon ne Sûrî bi xwe dênin. Ji ber vê jî ez bawer dikim ez erdîzê vegerime ser rewşa Idlibê wextê ku îro yekî weke Colanî ew serkirdê Nesra ku derdikevê û ew hişxweşkere dike dibêjê va ez li wir im û sêr bê herêma Idlibê di bin destê min de ya ev ne gelkî rewşa Tirka zehmet dike û nema dihêlê ku Tirk Bi wê bi karibê berevaniyê di ber Idlib de bikê ji ber îro Nesra xuya dike hêza teror tê nasîn li cem van dewleta bi tevayî. Ez di wê baweriyê de me di dema ev şer li gor Idlibê wê Wê ne şerê dawî be di hundirê Sûrî de, ji ber wê hîn hêzin din jî hêzê çekdar hene divê ew jî kê çekê xwe dênin. Bibûrin. Ji ber vê jî ez di wê baweriyê de me îro cardî dubare dikim, rewşa Sûrî ew krîz wê nerawestê, şer belkî rawestê lê krîza Sûrî berdewam e, ji ber ew krîz girêdayî ye bi rejîma Beşar el Esed ve, rejîma ku milyonek kes kuştiye, rejîma ku nîvê Sûrî wêran kiriye, rejîma ku îro heta niha 200,000 kes çarenûsa wî Baş e, baş e mamoste tu dibêjî piştî şerê Idlibê wê pirsa Sûrî bervekî ve biçe. Ez bawer dikim yanî ew krîz wê berdewam bê lê vêca ew dewlet bi xwe bi xwe wê vêca li hevdû rûn wê zanibin çilo karibin çareserîkê siyasî li rewşa Sûrî re dên. Wek cardî ez dibêjim wê ew çareserî wê li gor Berjewendiyê van dewleta bê wê ne li gor rewşa Sûrî bê. Me wek Sûrî, weke opozîsyon me xweşik nizanîbû lewha Sûrî xweşik bixwênin, ji ber rewşa Sûrî bi rastî gelkî jî mueqed bû. Yanî divê me bizaniya Îsraîl li cîran e, me bizaniya gelek Tirk hene, Îran heye, Hizbullah heye, Amerîka heye, Rûsya heye, her kesî xwest vê şoreşa Sûrî ji xwe re sûde bigirê, her kesî xwest ji xwe re wênakê têxê xizmeta bercewendiyê xwe de. Ji ber vê jî kê ez bawer dikim pêşeroja Sûrî ta niha ne zelal e wê bi kû de herê, lê ez bawer dikim şerê Idlibê belkî piçkî gelkî jî kê dirêj bike û gelek jî kê înîkasatê wî şerî jî kê di meselê penabere de hebin û ev ê problemeke nû belkî di hundirê Sûrî de werê çêkirin. Di wexta ku îro Rûsya dibêjê gereke penaber vegerne Sûrî, îro sê melyon çar melyon kes di hundirê Idlib de ne, gelo ew penaber wê bi ku de herin, wê berê wa bi ku dê de bê? Yanî hîn asteng û problem û krîz, krîza Sûrî berdewam e û ew krîz cardî ez dubare dikim krîz ew krîza Sûrî girêdayî ye bi rejîma Beşar el Esed ve, girêdayî ye berdewamkirina wê ve, girêdayî ye bi rengê çareseriya siyasî ya ji pêşeroja Sûrî re were danîn. Mamosta Rêzan Şêxmûs, Serokê Desta Serkirdatiya Şapêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, gelek spas ji bo te tu beşdarî boltena me ya demjimêr şeş bû. Gelek spas.